Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navnîşana pend û wate ev xeleka yazdayê car bi carna ez tê de ji vê pirtûka xwe dixwînim Pendên Kurdî sal 2014 min çap kiribû 3400 pendê de ne 17 sala min da ser hevdû karim bêjim Kurd dibêjin birhê min şeh dike çavê min kul dike evênê êgo xêrnexwaz in. Tên go ge birhê te şeh bikin û çavê te kul dikin tên ji bo ge qencîkê bi ter bikin xerabîkê ter dikin yanî tişkî nebaş bi ter dikin. Bi vî rengî. Bilbil hevalê gulê ji xwe bilbil xwediyê dengê xweş e û gul bi bihn e û ew xweşik e jî ji ber wilo kesên xweşik timî hevalê xweşikan e. Tiştên baş, kesên baş lê gudarî dikin, mîna temaşevanê anha û ê gil vîdyoyê vê vîdyoyê gudarî dikin, ê ku guh didin gotinê xwe yî pêşiyan, dêmek ew nirx û qîmeta van penda zanin. Dikarin ser vêya jî bêjin, ji bo wilo dibêjin bilbil hevalê gulê ye. Dîsa kurd dibêjin bê deng e û dipey û gidipeyive dibêje deve. Gelek hene gotina wan tune di civata de yanî bêdeng in û gava gidipeyivin gotinek gelkî qelew dibêjin yanî yan gotinek ji xwe mestir dibêjin. Îja ji wan tê gotin dibê bêdeng e û gava gidipeyive dibêje deve. Xwe her kes ji we deve nas dike. Ya din kurd dibêjin bitirse ji kûçikê har û jina biyar. Bitirse ji kûçikê har û jina biyar. Ji ber ku kûçikê har yekî vedide û wî nexweş dixîne û jina biyar, jina biyar jin e, mêrê wê heye lê yarek wê jî heye. Ji derva ev çarçewa hevjîniyê. Yanî min kurdî got, kurdî li ber kevin çêtir ez bi zimankî din wergerînim. Yanî yarê wê jî heye. Eveya ji ber ku vî hawî dike xema tiştekî naxwe û kare her tiştekî, her tiştî bike ji bo wilo dibêje bitirse ji vana herduwan. Ya din kurd dibêjin bayê xortaniyê bahoz e. Bayê xortaniyê bahoz e dêmek xwîna xorta gelekî germ e û tim bi pêş de diçin ji ber germaya wan. Ya din kurd dibêjin bi rokê qad xweş dibe, bi kar mirov geş dibe. Rok ji ber ku rok jiyanê dişîne qadê qad erd e. Erd jî gotinek kurdî ye. Xak gava rok lê dikeve ew qad xweş dibe, geş dibe û jiyan jî tê çêdibe û ji xwe mirov jî bi kar geş dibe. Mirov gava kar dike nirxê wî heye û hûde û sûdê dide çi malbata xwe û çi ê derdora xwe. Ya din kurd dibêjin bera bextê min hebe û çavekî min tune be. Ev li ser girangiya, giringiya bext, bext di vir de şens hatiye ha. Ne bext kurd, bext du wateyê hene, bext damîr jî tê û bext şens e. Di vir de li ser şens dibê bera şensê min heba û çavekî min tune ba. Yanî çavek wî tune be Ji xwe çavê din heye karî jiyana xwe pê berdewam bike. Lê şensî wî tune be, şensî wî tune be ew gelekî zehmet e. Ya din kur dibêjin bav çawa ye kur wisa ye. Bav çawa ye kur wisa ye. Yanî Ev bêtir ne bêtir 100% li ser kurê nebaş tê gotin. Dêmek bavî jî nebaş bû ew jî wilo dibê bav bav çawa ye kur wisa ye. Yan bav nig hilanî law li dewsê danî ev jî heye. Ev ya jî heye. Yanî law wek bavê xwe nebaş derketî, pîs derketî. Ha vay dîsa vayê ya din dibêje Bav nig hilanî kur li şûn danî. Yanî kur derketî wek bavê xwe. Ya din ez ê bêjim gotinek kurdî tê de heyî wê xweş bi hûn nas bikin wateya wê çi ye. Kurd dibêjin bavê te axa ye, yê min geda ye, wî neke hevalê bavê min. Geda çi ye? Geda yê belengaz ê feqîr. Bê pere. Yek ji yê din re dibêje, dibê keko bavê te axa ye, yê min geda ye, wî neke hevalê bavê min. Yanî wan neke di astekê de, bavê te li hêlekê, bavê min li hêlekê. Her kê li alîkî yanî. Wan neyne ber hev. Dîsa kurd dibêjin bavê pak mezelê wî li ber deriyê qîzê ye. Pak ê baş e li başûrê Kurdistanê ji xwe em ê me pak li devera me rojavayê Kurdistanê bêjin ê pak yanî di binya baş re ye ne pîs e na di binya baş re ye lê xuyayê li başûrê Kurdistanê Min dîtî gelek gotina pak bi cî tînin, pak baş e. Bavê pak mezelê wî li ber deriyê qîzê ye ji ber ku qîz ji bavê xwe re baş in bêtir ji lawa, li bavê xwe miqate ne bêtir ji lawa. Qîz timî bi coş in û ji bav û diyê xwe gelekî hez dikin. Ya din kurd dibêjin bavê qîza sultan e. Bavê qîza sultan e. Ê ku gelek qîziyê hebin bavê wan çawa sultan e? Ji ber ku bavê wan pêdiviya wî haceta wî pêdivî hacayî pêdiviya wî ji tişkî ramîne hingî ev qîz ev keç li dora wî çawa wek mêşê hingiv wê suxra wî bikin, alîkariya wî bikin, nahêle gi ku kêmaniya wî ji tişkî çêbibe, gi ket wî radikin. Ji ber vî hawî Xwedê ev tişt dayê jina dayî keça ku gi weqasî henûn bin, weqasî ji bavê xwe û ca xwe hez bikin. Ya din ji xwe di do nêzîkê hev in, kurd dibêjin bax bê dar nabe, ji xwe bax bê dar nabe, bistan bê gul nabe. Ya din kurd dibêjin bax kulîlka didin salê carekê. Ji ber vê yekê yanî tiştê xweş û geş bi sûde ne her tim tê, dem dem tê ne her tim. Ev jî em karin bên wateya veyayî. Salê carekê tê. Kulîlka dide, piştî kulîlka îja bere digire. Ya din kurd dibêjin baxê bê gul, kirasê bê mil, gayê bê cil. Evana ev hew wilo gotine, demek dibê vana ti sûde, ti fêde di wan de tune. Baxê bê gul, gi bax gul lê tune bin, dar lê tune bin, şênkayî lê tune bin ne bax e ji xwe. Kirasê bê mil, kirasê bê mil yanî ê gi vir wek te kev kevne yanî ana kevne tazî anha bûyê anha bûyê go gi piraya keça go gi mil hebe ji xwe ji wan re nexweş gerek bê mil bi derketî bi yanî laş divêk derketî bi. Ev ya tersî wî hewî. Dibêje baxê bê gul Kirasê bê mil, gayê bê cil, gayê bê cil. Berê ga cil dikirin, ga cil dikirin bêtir ji bo serma, baranê, tiştên wilo ew cil cil dikirin. Bê ka bi çi bi çewala cil dikirin, tiştnî cin din cil dikirin. Baş, ya din dibêje, kurd dibêjin bayê gurgurîn. Jina virvirîn bi wan çê nabe jîn. Bayê gurgurîn ê bayê gelekî xurt. Jixwe ew bar ew ba baranê nîne û tu hûda wî tune yî. Tehdeyê dike û başiyê nake. Ya din jina virvirîn jina derewçîn a virra dike, derewa dike, bi wan jîn çênabe yanî nexweş bi carekê yek ji wan baranê nîne, a din jî bi xwe malbatê li paş dixe bi derewê xwe. Ya din gelekî xweş e kurd dibêjin bayê remê lê rabû, bayê remê lê rabû. Yeka din jî hey kurd dibêjin cinê horê hatin dorê. Gavak yek fîzî lê dixe, ji nişka divê tu lo radibe herdem herdem wilo yanî xelk bûne wî nas dikin. Tu dibînî ji nişka de hewlo nerfizî nên esibî nerfizî xeber da sixêv da dibe ha yan bayê remê lê rabû ya cinê horê hatin dorê. Ya din kurd dibêjin bazar bazara pêşî ye. Rast. Te bazar bîye kîr kir tê rêzgirtina wê bazarê bigire û tê wê bazarê bi rêk û pêk bîne. Ne got piştî di nêviya nêviya dan û stendinê de tu bixwaz bazarek din bikî ji bo fen û. Fûta ev çê nabe wê ji te re bêje bazar bazara pêşî ye û tu hatibi xapandin jî ji xwe bazar bazara pêşî. Yanî guneh yê te yî divê tu gelkî miqate bi li bazara pêşî tu her tiştî di bazara pêşî bi qend û bend bike. Ya din tişkî zanistî kurd dibêjin baran li ciyê bi av dibare. Baran li ciyê bi av dibare ev tişkî zanistî ji ber ku gavak ciyê şil hebe derya bin çem bin ew hûn zanin ji xwe ciyê şil bi xwarê derdixin gavak rok lê dikeve bi xwarê derdixin bi xwar dere jor ewd çêdibe baran çêdibe baran bêtir jî li ciyê bi av dibare. Ya din kurd dibêjin baran hat qelşê hat hev qelş tê bîra we nav erda qelş çêdibûn qelş yanî erd diqelişî qelş çêdibûn îja gava gi baran tê hev eweya ew qelşana tên girtin em karin bînin ser gelek tiştê din jî gavak dibêje xêr tê nexweşî dirê tiştê nebaş radibin ji holê. Yan mirovek baş were wê gelek pirsgirêka çareser bike. Karin vêya jî bêjin bînin ser vêya. Baran hat, qelşê hat hev. Ya din kurd dibêjin buhayê mêr bi bextê wî ye. Dîsa buhayê mêr bi bextê wî ye. Yanî nirx û qedrê Kesên zilam, mêr, di damîrî wî de yî, bext, damîr, di damîrî wî de yî, damîrî wî hebe, jixwe ew mirov di hundirê xwe de gelekî zengîn e û bi qedr û qîmet e û bi nirx e li ba milet jî. Ya din kurd dibêjin barana Nîsanê çêtir e ji malê Xoresanê. Xoresan, hûn zanin li Îranê ye, nîv melyon kurd lê heye, ne di xaknîgera Kurdistanê de ye, lê nîv melyon kurd lê ketin hatin barkirin kurd ferman li wan hat û ew birin wir berî 500 salî nêzîka nîv melyonî kurd li wir hene malê wê pir e erda wê gelkî bi xêr e lê dibê barana Nîsanê çêtir ji malê Xoresanê ji ber ku baranê Nîsanê di wê dema Nîsanê de genim simbilê genim tê şîr digire. Ji xwe şîr digire dêmek wê genim çêbibe hişk bibe û dikare biçîne. Di wê demê de gelekî gerekiya zad ji baranê heye di Nîsanê de meha çara. Ya din kurd dibêjin barê giran tim ker dibin. Barê giran tim ker dibin. Em karin bêjin kesê nezan timî a zehmet tîne pêşiya xwe, kesê nezan timî kesê zana wî ji xwe bi pêk tînin û disixurînin. Ji ber vî yekî dibêje barê giran tim ker dibin. Û ya din kurd dibêjin barê giran nede pişta hevala, barê giran nede pişta hevala. Yanî hevalê te çiqasî ji te re baş be, gelkî wilo zehmetiyê lê nek, gelkî daxwaza lê nek, ji bo çavî ji te neşikê. Ev jî heye. Ya dawî kurd dibêjin barê xaş nagihê aş, barê xaş nagihê aş yan barê xwar nagihê qonaxê. Em bi di renga hatî gotin. Barê xaş nagihê aş bar û bi rengek din barê xwar nagihê qonaxê. Riya ne rast bigire ev li ser em bêjin barî xwar e li ser kerê ya li ser hespê ye bi rê di bar wê bikeve ma xwar e. Û em karin bêjin kesê mirovê ne durist ne durist û ne rast ew jî di dawiyê de nagihê doza xwe ji ber ku dawiyê de wê bikeve. Na pêncşem û îniyê hûn bimînin di xweşiyê de.